Ji bo ku dîroka tekoşîna jinan ya ku sedsaliya 21ê sedsaliya dîroka jin e, bi hezkirineke mezin li ser navê Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Hîlala Zêrîn em ji we tevar dibêjin hûn bi xêr hatin, li ser ser û çava hatin. Her wiha li ser navê we hemiyan ji xaka Bakur û Rojhilatê Sûrî ya ku bi projeya xwe yê netewa demokratîk daye avakirin ku her çandek, her netewek, her ol û baweriyek ku xwe di hundirê xwe de dihewîne, ku bûye rastî jî wekî tabletekê ku hemû gelan di hundirê xwe de dihewîne, bi rengbûna xwe, bi zengînbûna xwe, xwe li tevahî cîhanê daye îspatkirin. Ji vê xakê ya ku şoreşa jinan li ser wê li dar e, heta paytexta azadîxwazan Îmralî ji rêhevalên jinan re Serokê Konfederalîzma Demokratîk, Mîmarê Netewa Demokratîk ji Rêber Ocalan re hezar silav û em dibêjin vekirina vê peymangehê di serî de li te pîroz be. Rastî hevalno 13 sal hundirê şoreşa Rojavayê Kurdistan gelek destkeftiyê jin me bi dest xist û me dît ev nûmûne çawa bû ji bo cîhanê êdî her kes pêşengtiya vê şoreşê û destekdayînê di vê şoreşê û êdî jin di warê xwe yê siyasî, diplomasî, leşkerî û hunerî û çandî û her wekî din xwe pêş xist û êdî ev nûmûne her kes dixwaze pê bandor bike û vê tecrûbê ji xwe re bibe û bibe esas ji bo ku konfederalîzma jina bê avakirin. Ji bo wê jî di rojeke wek îro de di Bakur û Rojhilatê Sûrî de ku em peymangehek wisa nimûne be ji cîhanê re ji bo ku em li beramberî hemû kesê ku êrîşî me dikirin taybet yê ku li ser gelê Kurd dihat qirkirina çanda wî, zimanê wî, hebûna wî, nasnameya wî. Ji bo wê jî em dibêjin li vê de ev projeya ku me pê dest pê kiriye, projeya netewa demokratîk e. Her gelek, her netewek bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe li vir ser piya ye û tekoşîn dike û hunera xwe pêşkêşî her kesî dike. Xewn û xeyalê wan bi van pêngava pêk tê. Armancên ku ji bo wê şer kirin, têkoşîn kirin, li ber xwe dan heta gihan asta şehadetê. Îro bi van pêngava armancê wan pêk tê. Em li wan pîroz dikin. Her wiha li hemû malbatên xwe yî şehîda, li hemû hevalên hazir û li hemû li her jinek ku ji bo azadiya xwe qezenc bike, ji bo yî mafê xwe misoger bike, ana li qadayî li ber xwe dide. Em li her jinekê pîroz dikin. Ewa Şîlanê ye. Va salvegera Şîlanê jî her çar hevalê wê ye. Şîlan jî hîn umre wê 10 sal bû Şîlan kete nêv vê hevalê partî. Di 82yan de. Şîlanê rê ji va jinan giya re vekir. Ji qîzika re vekir. Ji hevalê xwe re gî vekirin. Rêya rast re çû. Û heya niha jî hîn li şopa we darine. Hevalê we giya sîlehê we rakirin. Heya niha hezara nav li xwe kirin, navê Şîlanê li xwe kirin, sîlehê we rakirin û berdewam jî dikine. Hey. Medet û sed medet. De bila rû ba bilê bila ne li gor ba.